Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her tişt merv zamanı dest çıt kebrabke merv dest karnı bike gere bismillah veje dest xebate bike gere bismillah veje çeka xohake gere bismillah veje sola xte xenegi xo gere bismillah veje gura xte xenegi xo gere bismillah veje bismillah seri her tiştiye Bismillah ve tekmeri iş ekibi Bismillah diye dest pekirini ev iş bereketli dibe ev iş be hayır dibe sonra ev işi rın dibe. Lavra mana Bismillah ve temeri dest petke meriv dibe ya Rabbi ev işi ku ezdikim ya Rabbi tek başına ezdikarım ki ya Rabbi tu yardımcıyım. Ya Rabbi eva işa girane ezdikarım bilim bikim ya Rabbi tu bibi heval şmara. Ya Rabbi تمام قرمای تعظیم یا ربی تو می قرمش بکی بسم الله دبه فنانی چکه کی زرخی دکه و سر بدن مریو kötülüğü de muhafaza ekirini. Jibu Bismillah seri her tiştiye. İsa aleyhisselam, İsa peygamber, roki diçe gündeki İsa peygamber, duvi gündi da boyacı kebiye, ave kivani hindi kebiye o günde, boyacı digir çek boyak dikirin, Heftê da carekî ewa çekê xwe hildidan dibire ser çêm wetê dişûş çemê wan tev dibû bûye. Hem gund pê rihesiz dibû, hem ew ava wana çend roja temîz nedibû, hem millet hem heywanê wana eziyet didîtin. Çi qas diçûn rica dikirin ji boyacî, tu zanî tu jî vî gundî de yaşamış dibî, ava me du roj sê roj ava me pîs dibe, were vî meslegî biterkîne. Van çekî hani ney nevî çemî da neşû boyacî net terikan. Rûka İsa aleyhisselam çû wî gundî. İsa aleyhisselam wetî çû gundî hatin guya pêxemberî Xweda. Hal û hewalê me û vî cînarê me hani aha hem eziyetê dide me hem eziyetê dide heywanê me başka avê me tunene. İsa aleyhisselam jî destê xwe bilind kir goya Rabbî tu marekî reş müselletê ser bikî îro wa dibe dîsa çedevê çem Vekî ew marê reş lêxe evan milletê hane jî xilas bû. Ew mervê boyacî jî sûreklî wetê diçû devê çem heya êvarê dima, sê hebnan ji xwe radibirin ji bo xwarinê. Wetê çû devê çem abidek hat, abid wê bêrgî da îbadet dikir, abid hate cem selam day, abid jê ra got eva min deke got nan devê min nebiye, eger cem te nan hebe got nan bide min. Tu nadî min jî bide sade bîn bikim vekî hinekî bîna min pêderî. Rabû nanek da abid. Wetê da abid, abid got Xweda gunahê te eff û mexfiret bike. Melâiketê ser min lê got amîn. Rabû nanekî din jî day, abid got gunehê te heta niha te kiriye ji vir çi gunahê te hebe Xweda tevî efû bike. Boyacî rabû nanê xwe sisiya jî da abid. Abid got Xweda cennetê da ji te re qesrekî çê bike. Abid her sê nanê xwe da çû, boyacî jî çekê xwe şûşt, heyanî êvarê çekê xwe xilas kir, çekê xwe xiste çentekî xwe da pişta xwe zêvirî hate mala xwe. Wetî hate mala xwe gundiya mêze kir, saxlem wa zêvirî hat mala xwe. Ew gund jî misliman bû, înanca wan tam bû, zanibûn pêxemberê Xweda wetê dua bikin, duayê wan gerî çevirmiş nabin. Ama çima saxlem zêvirî hat hikmetî wî nizam bû. Rabûn çûne cem İsa aleyhisselam. Ya pêxemberê Xweda boyacî tekra sax zêvirî hat. İsa aleyhisselam got gazî boyacî bikin. Gazî kirin boyacî hate cem İsa aleyhisselam. İsa aleyhisselam jê ra got te îro çi xêr kir? Te îro çi qencî kir? Goya pêxemberê Xweda sê hemnanê me hebûn, ez çûme devê avê abidek hat, me her sê nanê xwe da abid.
من اف خیری هانی کرنه من نانی اول دا آبز برا اوا دعا کر به ای دو دیا دا اوا دعا کر ای سسیام دا اوا دعای هانی کر کاد بی چنتی چکی تتی دا هر و چنتی بینه وقتی چو چنتی چکی خانی عیسی علیه السلام وکر لیمی ذکر معرک رشت نوا چکی ویدا رازایی عیسی علیه السلام نزدیکی مربو مربع عیسی علیه السلام را خبر دا گویا پیغمبری خدا او görev tedamım ev görev nehaniye diyez karşıte mahcubum. Ama vati ku evi abidi evi insani hani sehemnan da abidi ku ez nizik bum Xuda melaket ekşan melaketi ez gem kirim melaket ne işte ez eziyeti ne işte ez zararı bidim. Melaket nebiya meni emrite cibahani. İsa aleyhisselam zıvır ser boyacı la go mezebke Xuda azze ve celle günahite afu kiriye. Xudaş dera cennetê da qesrek müyesser kiriye. Evî meslekê hanê biterkîne, ji xwe ra meslekê din bike, ev tiştek Xudaş dera müyesser kiriye biraz destê te neçe. Boya cî sozda İsa aleyhisselam ew meslekê xwe terikan, ji xwe ra dest meslekekî din kir. Lewra Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye yek sedeqek heftê hebbela musîbetî ser me li defa dike. Evî însanî han jî sê nan sedeqe da Xuda azze ve celle hem ew efû kir hem cennetê da jê ra qesrek çêkir hem jî ew meslekê wî ku ew eziyet dida wan însana heqê wan însana dikete hişî wan wî ew qas mes'ûl dibu ji qul heqê ra Xuda azze ve celle sebeb dayîna wan sedeqa Xuda ji wî gunahê de efû kirinê. Tişta ku meriv riya Xuda da gerek meriv karşılığı bekle neke. Anha pir insan sedeke didin, xêrat dikin, xêrata dikin. Fakat xêr wetê meriv kir, yatırımeke meriv dike. Yatırımeke, ça dünyayı da meriv yatırım etke. Kısmeki insan yatırıma xwe pir ahiretê dikin. Çünkü hayata ebedî lûre. Yatırıma dünyayı dimîne. Yatırıma ahiret ji meriv ra xêre. Xuda di Qur'anê da dibêje. En tişta baqî emelê salih yatırıma ahiretê. Milletê Müslümanê niha jî dike feqet ew ê yatırıma xwe tam ji bo Xwedê nake. Tam ji bo roja qîyametê here ser ji bo wî nake, ji bo dünyayê dike. Ew ê yatırımê dike dixe tenhîsî li wan însana dixe. Wan însanê ku jê ra xêrxêratê dike, wan însanê ku qencî jê ra dike, wan însanê zekata xwe dide, wan însanê fitrê xwe dide. Navê ku midayê rizayên lîllah roja qîyametê bekî Xuda mukafatekî bide min, didê dibe bira ji me ra hurmetê bike. Didê dibe bira eva însanê han ji me ra saîxî bike. Roja ku jê ra saîxî neke hemen ewî dixe tan û niç nav çavê wî dixe. Eva ne yatırma ahiretê. Eva yatırma hanê xêra wî tune. Xuda di Qur'anê da dibêje zemanê hûn sedeqe didin nexin minnet eziyet serê însana. Xuda Qur'anê da wisa ferman dike. Gotiye ew însanê xêr û xêrat dike, ew însanê sedeqe û fitrê xwe dide, ew însanê zekata xwe dide, dixe tan serê hevalê xwe dixe. Ew zanî bezemişî çi dibe, Xuda di Qur'anê da dibêje. Fenanî gevirekî pir şimşatê hilû hebe, ser hinek xwelî hebe, şillîke şiddetlî lêxe, Xuda eynî wê vê mîsalê dibêje. Şillîke şiddetlî lêxe ser wî kevirî ça heba xweliyê namîne, ew minnet û eziyetê wan însana jî tu xêrekî ji wan re axiretê nahêlin. Te betal dibe. Wetê meriv yatırım kir ji axiretê re gere meriv karşılığa wî dünyayê bekle neke. Meriv karşılığa wî axiretê de beklek. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
الفاتحة مع الصلوات. خورا قنالا شاکر کو پیل سر یوتیوب باج بینن بشوپینن جبیر نکن آبونه بن